Hoşgörü hürmet. Dineki biru baweri ki anlayışe ki ser navi dineki sahte de nava milleta heye tu ala qawanu İslami dini ku Xwedê Teala ji Peyxember aleyhi salatu ve selam ra şandî tuneye. De eslê xwe de ana de nava milleta du cure din heye. Du çeşit din anlayışı heye. Biru baweri dini yek ew dinê ku Xwedê Teala daxistî bi saya ve bi wasta Cebrail aleyhissalatu vesselam ji Peyxembera daxistî Kur'ana pîroza. Ev Kur'an pir tê xwendinê kêm pê tê emelkirinê ê pêviya emel bike kêm e. Ev ya ji bo mirya dixwîne, ji bo sewabê dixwîne, rojiya da dixwîne, xidmet de dewra salê dixwîne, ji bo sewabê qezençkî, ji bo xêr û bereketê dixwîne. Dinê ku pê tê emelkirinê urf û adetê menakibê şêx û weliya ye, terîqet û merîqeta ye. Eştera bibêjim o girêdayê hadîsên zayıf yani hadîsê sahih jî duwan da bikarin duwan wî dinê da tune. Mesela dibêje tu filan sûreyê aqasa wext bixwîne çend cara bixwîne tu cara feqîdiyê nevîne. Tu filan sûreyê bixwîne tê xêr û bereket milat dernekeve. Tu filan sûreyê bixwîne tê tu cara derd û kulê te çê nebe, tu xemgîn nebe. Tu deh cara qul wela bixwîne wê em bibêjin Xwedê Teala ji te re di cennetê de koşkekî çêke. Tu bê la hewle ve la kuvvete illa billahi aliyyul azîm tu vî duayê bixwîne tu yê şewa bike em bibêjin tu yê darekî di cennetê baxçê cennetê darekî biçikîne. Tu hefsî û heştê û şeş cara bê bismillahê avê bixwe nizam dibe dermanê çi. Werhesilê kelam dînekî ye ku girêdayê menfiata însan e. Tu tiştekî riza Xwedê te da tune ye. Tefhem kir. Yani eğer şifa nebe, eğer bereket nebe, eğer xêr nebe, eğer sıkıntı nebe, eğer derdu kulê me tune em tu Kur'an-ı caran nexwîne, fela ayetê nexwîne. O tu kesekî nave jî gelên Müslümana Kur'anê bixwîne pê emel bike. Herkes dibê ji bo filan tiştê bixwîne. Kes nabe Kur'anê bixwîne pê emel bike. Eğer tu Müslüman e, tu ji Xwedê Peyxemberê xwe hez dikin, divê tu İslam ev, tu Kur'anê bixwîne. هیم ببه معنای هیم ببه الحیات خود تطبیق بکه قرآن شتره ببه شفا ببه درد ده ترمان بکه و تل دنیا و آخرت سرفراز بکه تو قرآن تنی درودا بخوینه معنای فهم نکه و سپی عمل جی نکه اوان ندینی خود تعالی وانا سختکارن وانا تجاری راست دین جوارا ناویجه به ناوی دین دردی که و قانالیزه تشت گیدید که هر یکی مندفه گید سره موتوره که ساقال دای سرخواه جوبه که لخواه کرنه efendim jwara çi dibêjin dînekî sexte jwara dibêjin. Divê hûn ji vî dînê hanî dûr bisekin. Eva ne dînê Xwedê Teala'yê. Eva ne dînê Xwedê Teala. Divê dînê sexteyê. Dînê Xwedê ew e ku tu tağut naz bike, tu şirkê naz bike, tu tewhîdê naz bike, tu helal û heramê Xwedê naz bike. Tu li gora kê naz bike, tu li gora Qur'anê naz bike. Ne li gora menakibê arîfîne û ê filan kes û filan kesê. Ji ber wê dînê te eslî wî Qur'an e. O sünneta Peyxember aleyhissalatu vesselam girêdayê Qur'anê. Hinek hadîs sernavi Peyxember çê kirine hadîsê zayıfen. Hinek insan hene çok qas qale û qîl hebe di kütübê sitte da giştî kelên gotinên mukaddes qebûl dikin, girî hadîsê Peyxember qebûl dikin, pê emel dikin. Qismekî millet ji hene hadîsa ji birî de red dikin. Naxir. Divê em ümmetekî em bivê mutewessitin, em ümmetekî navencî ne. Divê em Qur'anê hadîsa li gora Qur'anê analize bikin. Eğer tu hadîsa li gora Qur'anê analize neke, tu xwe negil maqsedin beredekî. Lewra nave Peyxemberê aleyhissalatu vesselam li dijî Qur'an tiştekî bivê û negotî. Negotî bivê jî û negotiye. Ev tiştê ku hadîsê ku nabere wî Qur'an nakokî henin, tenakudat hene, ne hadîsê Peyxemberî. Yekê ser navê Peyxember çêkir. Divê Peyxember oktu. Peyxember wer nekutî. Yekî milet te çêkirî. Di kütübê sitte da, di Buxarî da, di Müslüm da, di temamê kitêba da hadîsên zayıfê nerast hene. Ser navê Peyxember hatî çêkirinê. Wan nexapin. Eğer tu Qur'anê nizanibe, pîvana hadîsa tu nizanî. Divê tu Qur'anê pêşî bizanibe. Tu pîvanê Qur'anê bizanibe. Xwedê Teala çi gotiye. Legala tu ji hadîsê her Qur'anê tu akidete sedîser nerast e. Legala tu ji Qur'anê her hadîsa, her Peyxember
Yani em Kadir gora Kur'an'ı naz bike, em Peygamber gora Kur'an'ı naz bike, em evliya eshabiyal gora Kur'an'ı naz bike, em mezheba meşrebal gora Kur'an'ı naz bike, em dini hal gora Kur'an'ı naz bike, em mezhebal gora Kur'an'ı naz bike. Bu işe tu probleme ki tu arişe ki tu ne. Lenda vele em jem قالوا قلة بعربي عطيني بيصادني ام جنامه وتاريخ ام حديث الزعيف تجرى خناقين قراني قال لك ملاي كرد هنا ولا هيجي قران جاهل قران سب قران دخونش بو سابق ازج بك لحياه دخو تجار لسان نفكر نكو وايد الشرفيجن قال لك عالمي كرد هنا عالمي مسلمان هنا بقاسي بمتن عربي إيمان آنياتنا أقوى قرآن إيماناننا دوام قرآن إيماناني أما حديث زايد كم بيشا قرآني حتى نيرنا مذهبات كم بيشا قرآني جبروي دويجه هون جوان سختخارة دور بسكنه او دينيكو او دويجه نه دنيا و معمور دكه نه آخرتا و معمور دكه هون هر داجي مفلس محروم دمينه